Dem baş, ev gundê Xelîcik e, Xelîcik û ji kok de dihat naskirin bi gundê Şêx Sehn. Ji ber ku ziyaretek li gund heye û bi vê ziyaretê dihat naskirin, cihê olperestiyê ye. Ev gund li gundewarê Kobanê dikeve. Ji hêla başûr nêzî 25 kîlometra dikeve. Gund kes tê nemaye. Di dema rejîmê de gundî bar kirin bi hêla Helebê ji bo kar û pêdiviyên jiyanê. Bi xwe malê wê nêzîkî 40 xanî ne. Lê ana wek min got kes tê nema û hêvî got vegerin ji ber ku erdê wan li gund heye. Ev agahî li ser gund gihiştin min ji hêla kekê Mihemed Salih Îbrahîm ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Ebdullah Kolo spas ji we re.